Li nivîsgeha Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriya ya Rojhilatî Qamişlo simînarek hate lidarxistin. Simînara Gojlayê Diktor Lazgîn Fexrî endamê Polîtburoya Partî Dîmoqratî Kurdistan hatibû pêşkêşkirin li ser Peymana Dihokê. Di simînarê de bi awayekî berfireh naveroka Peymana Dihokê hate şîrovekirin û di dawiya simînarê de gelek pirs û giftugo çêbûn û bi awayekî berfireh Diktor Lazgîn Fexrî pirsê xelkên ku amade bûbûn dan. Tiştê li ser axivî hinek ev peymana Dihokê bû. Hinek xalê giring tê de hebû li ser sê xalê esasî hinekî peyv çêbû. Ji milet re da xuyakirin ka ev peymana ha bi çi rengî çêbûwa û gelekî bi hêvî bû, mutefal bû ev peymana ha. Xilas bibe û bi silametî û miletê me tev de bibe yek û em jî bi hêvîna peymana ha bi dawî bibe û hêviyê miletê me bi dawî bibin, hêviyê miletê me em bigihin mafê xwe. Em spasiya doktor dikin. Rastî gelek nuqatin hebûn, tiştin wilo ne zelal bûn, doktor ji me re zelal kir û watehanin û me îstîfade jê kir. Xweş bû yanî semînar xweş bû bi rastî. Em gelekî spasiya va hevala dikin. Ev hevalê ku çûna Duhokê, çûna Kurdistana Başûr û ev tifaqiya hana birine serî. Em gelekî kêfxweş in bi vê tifaqiya hana û ev hazirbûna niha ku heval tev de hazir bûn. Haziriya hevalê me yê mekteb siyasî Doktor Lazgîn û hevalê me yê Lijna Merkezî em gelekî kêfxweş in bi vê rûniştina ha jî û cihê rehetiyê ye li cem her însanekî Kurd, însanekî welatparêz bê cihê reheta wî naya. Piştî muhadara Doktor Lazgîn bi rastî gelek tiştê xweş dane xuyakirin ji bo mesela yekîtiyê, yekîtiya ku Duhokê çêbûyî. Bi rastî yanî gelek tişt dane xuyakirin. Ji bo xatirê yekîtiya Kurda û ev yekîtiya henakê tiştekî gelekî giring e ji bo xatirê me, ji bo xatirê ev ihtîqane henakê di nav miletê Kurd de nemênê. Rast e hinek nakokî hene bes înşallah em ser wana sekinin, em ê ser mesîrê miletê Kurd bêhtir sekinin. Semînarê bi vî awayî kêfxweşiyekê dixe dilê heval û dostên partî de û di rihetiyekê li cem wan çêdike. Sebrî Fexrî, Ark TV, Qamişlo.